Demê şima bi xêr, goşdarê cayê Xelat Tewere silam û hurmet. Ewro barêne program newe piyayî me babeta ma seke şima zanenê siyasetê Bakurî yo. Siyasetê Bakurî qeyna babete çike siyasetê Bakurî ewro gorê roja xo cayê de münasip de niyo. Elbet sebebê xo estê, zaf sebebê xo estê. Nê sebebî çik ê? Qey xemetiyo? Qey yanî mirdêya xo alternatîfê de newe, alternatîfê de weş nêvejo? Oxro ke ma ke qaytê dîroke bikime 1898 ra ver Kurdistanê Bakurî o wext siyaset de derheqê siyasetî neteweperwerîye ra zaf xurt bî. Ser bî, çi bî, çi ame ser, çi qewimî ke ewro 2024 o siyasetê Bak siyaset Bakur de yani gorê rewşe ewroyî alternatif niyo, alternatîfê de xurt nêvejîyo. Bêşik sebebê xo estê, zaf sebebê xo estê. Ma nê sebeban ser o qesî kenime. Elbet meymana me esta, meymana ma siyasetmedare Necla Mor Sümbül Xana ba persê xo aye ra pers kenime, a zî derheqê siyasetê Kurdistanê Bakur de fikrê xo ma ra para kene. Ez meymana ma ra vajime ti xêr ama. Necla Xan ti xêr ama. Miyanê xêr de bî biraz birêz İlhamî serê çimanê ser. Zaf weş war be seba beşdariya to weş war be çike ma wastene ke ê kesê ke derheqê siyasetê Bakurî de derheqê zanyariyê ma ihtiyaca ma ve îne esta ma ma wastene ke ê fikrê îne bigime înan ra yew cüzû jî ti ya elbette ma zaf kêfweşîme ti reyna weş war be. Nika Necla Xan ez wazena ke verde çiyê de henî gelemperî to ra pers bikerî dime ra ma kewnîme kunîme xorîtiye. Ewro ti ke qaytê Kurdistanê Bakurî bikerî siyaset de çi êno aqilê to? Yani roja ewroyî de no merheleyê siyasetê Bakurî çi hal der o? Kerem ke. Ez berê herê verde ez vana xo rê silamê xo rişnena ê kî ma qaytê ma kenê goş danê serê ma. Silamê xo rişnena, silamê xo yê germ rişnena temaşevanan ra. Kekê İlhamî Sertkaya yani rewşa durumê Kurdistana Bakur dünya çawa ye ya jî Kurdistana Rojava, Rojhilat çawa ye senêna roj Bakur jî hêniyo. Nika dima 2000 Mi qesa to birna tu vana zaf ferq qe nêkeno Bakur û Başûr siyaset. Ewro, ewro ferqa xo de çin a. Dünya têde tesirê dünya dünya yani Amerika, İsrail dünya. Tesirê wana dünya Rusya namê çi Rojhilat da navînê navîn de he. Ki viraşta a raya ra şona. Coka niha 2000 dime ra dünya ame degiş yani bir ame guhar. Vuriya, vuriya, ame vuriya rast. Nika Kurdistana Bakur jî bi rastî sanki ma meseleyekî çîrokekî zimistanî insan goş dano ser Allah Allah vano sed seryo yan jî 23 seryo na hükmeta AKP da yani Recep Tayyip Erdoğan'e da 23 seryo insan kayıt keno car caran vano wey no çi azad buno no çi demokrasiyo nika car caran kayıt keno wey no çi varayışo no çi tofano vat beno. Nika 26 aşma bine de Bahçeli şi mecliste ê insanê ki ê vekilê ki heta nika va şima teröristê inan va ma nêvanime yani şima teröristê çi işê şima esto şima welatê me parçe kenime işê şima nica de çinyo şi destê inan girote toxe kerd rêna icara vengê Abdullah Öcalan kerd vate ki. Hele bê bê tu şikîna veciyêne û meclîsê demê de bê qesî bike. Allah Allah! Vanê ya veyve niyo, seyran niyo. Zamayê mi çim qey ame mi maç kerd. Yanî her hal de yanî miletê Tirkî, miletê Kurdî Kurdistana Bakur de şaş û metal ma. Yanî gor ma siyasetmedaran ma şaş zêde nêmendîme. Qey ew zaten teheddî de bî. Nika teheddîna înan dime ra nameyê wî çi yo? Mi verde va Rojhilata Navînê de guhartin ava bû. Nika di roj hîrê roj verî cî Amerîka serokê îca ame degiş kir degiş yani ame tam Buriya buriya seroko buriya erê buriya buriya nika bî tam bir resmi Trump. Peki Trump wextêkî nina qey vana birêz İlhamî? Çünkü têde girêdayê jubînî. Elbet, elbet. Yani Trump û dünya tehdit kerd. Nika qayt kenê însanêkî ya jî partiyêkî ya jî dewletêkî hêlê nîjanperest ê. Vengê înan da. Qey ê însanê kî hîmaya înan der o şikînê daha aşîtvan, daha demokratîk, daha însanîtî bi jiyana xwe berdewam bikerêne. Qey ê dewletan ra bangê înan nêkerd, vengê înan nêda ê nîjadperestan. Yani Trumpî Trumpî vengê îna da. Tabî, tabî kî veng vengê înan. Necda Xan, Necda Xan ez îta de qesa to birnena seba ke goşayê rind bêrê famkerdene. Mesela Trumpî venga Hukmatê Kurdistanê Başûrî de temsîlkarê îna da. Venga Rojava temsîlkarê Rojavayê Mazlûm Abdî da. Vengê di temsîlkarê bînî ê Kurdan da vengê îna da. Vengê Tirkîye nêda. Ez çiyê de bîn vacî. Qey vengê înan da ez ê êna serê a mesela. Aynen Birêz Îlhamî eya vengê înan temsîlcî. Na dewlet Kurdistana Başûr dewlet e. Nika qayîlê kî nameyê çi Rojhilata Navîn çi ye daha zêde astorê xe me a rojê ci programêkî de va astorê xe daha rehet Rojhilata Navîn biramîne wazenê. Qey dinya ra 50 serî bînî ser bînî petrol cê zernan û zîvan nika awe bigêrone û petrol bigêrone. Nika o kotî esto Dicle û Firat. Dicle Firat kotî yo? Navberê Dicle û Firat. Kurdistan Welatê ma, Rojhilatê Navîn de welatê ma de. Kurdistana yani Mezopotamya de ro. Coka tabii ki Kurdistana Başûr cî temsîlcî vengê înan cî dano. Lê dime ra coka min nêşkî ez dîrekt vacî. Ca va Kurdistana navê nika namê înan dîrekt nêno vîra min. Vengê înan da ama hînê kesan cî var nê nê vengê temsîlcîyanê Kurdan nêkerdo. Çiyê de henê neyse ez bêrî serê mesela. Hîna dawet kerd, dawet kerd, Rojhilat dawet kerd, Rojava, temsîlkarê Rojavayî dawet kerd, ê Başûrî dawet kerd, hîna dawet kerd. Türkiye dawet nêkerd. Türkiye nêkerde ez êna serê mesele. Na ma cî Kurdistana Bakur, Kurdistana nêzikê 40,000 milyon insan Kurdistana Bakur da manenê. Nika Amerika ya cî ew êkî dünya dizayn kenê vanê kî Rojhilata Navîrê da. Anê Behra Sipî, ser Behra Sipî de ma tîcaretê xo qaylîme bidomîne. Îca Tirkîye ra cî derbaz beno. Tirkîye ra vano kî ya şima mesela kurdan nas kenê, serrast kenê yan cî wille ma nameyê çi goşê şima oncenîme. Ê zaf rind, çiyê zaf rind o. Eya, çiyê kî zaf rind o. Çiyê kî zaf rind o. Nika no deprem verde, zerzele verde bî kî Bahçelî ya cî AK Partî direkt Erdoğan nê ama bi destê Bahçelî çiyê de henên ame vatene. Nika şikîna î vacîne pekî vate pir însanan pir însanan sîyasetmenan va kî nika wille Abdullah Ocalan ju verde şî çend hefte verê şî î vênit va ma ra mesaj bîyaro Muzakere devam keno. Nika ma şikînime kî Abdullah Ocalan PKK ra vaco kî silahanê xo, gulanê xo têde berdêne. Pekî mumkîn o? Înan cî vênit kî mumkîn nîyo. Nika Kurdistana Başûr Qey mumkîn nîyo Leyla Xan? Qey mumkîn nîyo? Kurdistana Bakur de temsîlcî dewlet bi xa pkk viraşte, Abdullah Ocalan ava kerd, bi xa temsîlcî nîşan kerd. Ewro cî vanê kî wille îşê to qedîya, edî sa seva bê na 8ê îlonê, berê 8ê îlonê te sever de wextê kî qesî kerd, to bi xo cî va verê 8ê îlonê tu cî zana kî, tu cî şahîda kî Kurd hat Kurdê Bakur cî ameybî merheleyêkî zaf rind. Yanî no hêlî de ez bi xo şahîd a, ma wendo cî. Rojnameyê kurdî, gazeteyê kurdî û tirkî vecîyêne. Yanî purtikî vecîyêne, komelî bî, partî bî. Ê dime ra qayt dewletê nîjadperest tirkan qayt kerd kî wille ma verê nînan nêşkînime bigîme, sebikime? Şî Abdullah Ocalan va partîyêkî viraze, verê nê nameyê çi yo azadbûna kurdan de vinde. 45 serrî yo kî kurdên bînî yanî bê pkk kurdên bînan tayê însanan tabî kî her ya hêlê demokratî û aşîtî, raya demokrasî û aşîtî. Çunkî dinya cî êdî no hêlî de şono. Va hêlê demokrasî û aşîtî de ma heq û huqûqê kurdan Kurdistana Bakur de cî şikînîme bigîme destê xo. Nînan ra jûye cî jûye cî ez şikîna vacî PSK bî yanî Partîya Sosyalîst a Kurdistan bî. Mesela Kemal Burkay no hêlî de cî bi rastî ne tenê ez yanî endamê wî bûm nika heta nî cî vacî temaşevanê ma rind fam bikerê PSK Partîya Sosyalîst a Kurdistan heta 2016 dima 2016 a cî degiş bîye coka heta 2016 rastî raya demokrasî û aşîtî kar ard bo heq û huqûqê kurdan parastina heq û huqûqê kurdan kar û xebat kir. Lê her daîm nota Partîya PSK yê din, DDKB, KVB, Rizgarî bû, nika yê bînê zêde nênê min vîr a, zaf rêxistin bî, zaf komelî bî. Nika ê hem înan hem bi dewletê nîjadperest şer kerde. Hem jî bi namê xo ser navê Kurdistanî pkk bîye, pkk ra êrîş yanî înan ra şer kir. Hêlê nika 2000 û şunda bêrî bêrî nê rojan bêrî tay nêzik 2000 de reform yanî bi reform viraştî. Nê reformî çi bî bi destê AKP her kes wile ma jî şa bîme. Bi destê înan TRT Kurdî kerdîya. Her kes va wile çiyê de rind o. Tamam gor zerrê ma niyo lê gavêkî baş bîye, rind bîye. Dime ra 2014, 2000 ez tayê serma min girotbî coka car caran vengê min jî Derbaz bû, derbaz bû. Kirine temaşevanê min jî. 2004 de dêna TRT Kurdî wextekî bîye ya kursê zimanê Kurdî jî kerdiya. Nika wextekî kerdiya bawo ma heq hukukê şima da. Ama heq hukukê Kurda tenê zon niyo kî ya jî televîzyon ya kerdin değiş niyo kî. Bêrî 2009 de jî va paketê açılım yani açılım paketi nika zonê ma se vanê Paketê akerdişî yakerdişî yani. Paketê yakerdiş yani yek zanyar entelektüel ê Kurda vekilê meclisê de insan ca gênê înan bî gorev girt. Na 2009 dime ra 2009 tarîx mühim o coka ez vana têde giradey 2012 da jî Oslo da o Oslo PKK û dewletê Tirk amey tehet. Dime ra 2000 no amey tehet 2013 de çi bî? Herkes şah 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 kêfxey zaf bî şa çimê xo bîya va wellahî no şer qedîno PKK zaf kêf xeş bîye wellahî va ebe destê Abdullah Öcalan mesajı în Diyarbakır de ame wende. Êno şima vîr. 2013 de yani. 13 de eya. Nevrozê da 13 de namê çi yo mesajê xo ame wendene kî va endî ma çekan virdanîme. Yani endî ma şerî dest danîme sayî sekerd êno verê çimanê me zê film. Seke me verde va sanki çîrokekî sanki ma filmê qekî qayt kenîme. Sekerd va wille a roj roca Nevrozê ma tedîne insanekî Amedê Diyarbakır da bî bi çimê xo venit ma cî medya da televizyonê de qayt kerd kî a roj no qarar jî girotbî tay PKK'lî bi qiyafetê xo amey teslîm bî. Êno şima vîr? Heya. Dime ra pekî dimiya axirata wana sebî kes zano? Çi ame serê înan? Kes zano? Ya. Niha şefaf nêbî. Necla Xan ez bawerê çiyê îta de acî ra biyarî vîra goşdara belkî tayê de zelal bo. 2013 de Newroz de eger wexto ke o vilayo o peyamê Öcalan ame wendene tenya nêva ma çekan ca birdeme. Va sed serre ke ma Müslümanî me binê bayraxa Müslümanî de ma birayê jûmirî bibe. No vate bêşik ma rind nas kerime, nê vate rind nas kerime çike no vate vatê dewleta xorî yo. Xeylî wext o yani dewlete xorîye çiqas awa bî nêbî na kilame vana. Ma Müslümanî me, birayê jûmirî me, Türk Kürt ferq nêkeno. Öcalanî 2013 de nare jî va. Nika. Tabî ez neşkira zêde qesî bikerê heqet heqet to borê bigirî. Ewro ancî çiyê niyanan varı ancî biratiye. Biratiye ma wazen be biratiya Kurdan û Tirkan xurt bikime. Yani 25 serî derbaz bî şanike şanika eyniya kalama kalama eyniya vate tayî vuriyo çiyê de newe esto ke çekuyê de newe esto ke çekuyê newe jî paradigma. Evet. Verden paradigma çin bî nika paradigma jî kerdî serî mavê biratî. Biratî yani min va biyarî bîresma. Devam ke kerem ke. Öcalan jî vano yani Öcalan jî vano ma birayê jî bînime. Nika ez êna sera mesele jî lê ez wazana kî nika navbera înan da têkiliyê esta kontak hani mutabaqat virazenê nizanim çî ênê tehet qesî kenê lê êba xo jî şefafî tune yani zelal niyê. Ortê xew da zelal niyê ê partiyê înan temsil kenê ê jî zelal niyê nika sekenê qaydekî mejiyê aqlê milletî jî hemê Tirka hemê Kurda jî daha zêde şîlî bikerêne daha zêde xirab bikerên lê millet endî şiyar biyo da vêneno her çî zelal o. Niha Yani kovara millet endî hasar biyo. Zaf daha çimê xo ya kerdo. Niha devleto kî Yani endî neno kayanı dek dolaban herî vana. Ne hêlê Tirka da Tirkên sistemê Tirka yani millet manavî da na nêvana nika kî baqilo insanê baqil kî siyasetmendar nêbone cî nivîskar xandan nêbeno cî yani sahap çi nêva gundî bo bile gê insan vaco kî wele to terörist a wele to bölücü başıya to domanî kiştê to insanê ma kuştê eskerê ma kuştê di merevcî to destê xo dergeyî kena. Kam înan beno. Nika gotina kî Marxî esto. Vano tarîxê da olayê du merhele da dubare benê. Ji wextê kî ew mesele olayê kî bena o trajediyo. Na Kurdan trajedî zaf serînan da zaf trajedî derbas biyo. Heniyo? Eya. No sed yani sed sarıyo no cumhuriyet de ma vênito kî trajediyê kî zaf girs serê ma racî derbas biyo. Na trajediyo bîncî nika vanê ya ikinci dönem yani no Devrê didine yani devrê didine. Devrê didine de jî komediyo. Komediyê kî trajikomedi, trajikomedi. Trajedi komediyê kî zaf girs êno kay kerdene. Lê mesele mesele o kî ortê na partiye de nika temsilciyê înan PKK, PKK de nika zemînê legalê da cî devletê hükümetê Tirkiye da cî dem esta. Nika insanekî na dem dera ya cî insanekî rêya xwe danê dem ya cî dilê înan, zerrê înan, aqlê înan hala hetê PKK de ro ya cî Öcalan de ro. Nikayê şikînê na pirs mesela zelal bikerê. Demokratîk yani Kurdistana azad ra amê demokratîk cumhuriyet Abdullah Öcalan vano. Ortak vatan hı? û demokratîk ulus hı? Demokratik ulus. Eya, erê nê yani demokratik ulus çiyo? Demokratik cumhuriyet çiyo? Ortak vatan çiyo? No derdê ma Kurdano. To. 45 serî bi ke ortê gonya miletê ma, gencanê me, akademisyenanê ma, domananê ma, ê însanê kî çend hezar, çend milyon însan ame kuştin, nika ê ser piyan biyêne. Daha çiyê de rind sanê miletê ma nêkerdêne, daha rind bî. Hem însanê ma şî, hem yaliyê kulturî de, yaliyê ahlaqî de, yaliyê nêrîna neterperweriyê de milet pir degiş bî. Na niha no degiş degiş bîn ne tenê problemê ya jî nîjanperest dewletê ye. Ma zanîme ke dewlet eya nîjanperest o, heq huqûqê ma nêdano, vano tek dewlet, tek bayraq, tek mîlet nêzana, tek ziman nêzana, tek al, tek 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 ju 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 ju. Peki dewletêkî, meclîsêkî, hukmetêkî vano ju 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 ez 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 tenê peki to wî ra çi fayda bibînî? To hala şona kuna binê destê î, hîzmeta î kena. Nika Nica şikîna ya kerdî vecî, zelal vacî. Rica kena şima heta nika 45 serrîyo hîzmeta dewletê ê ke ma qebul nêkenê, asîmîle kerdo, ma kuşto, hîzmeta înan kerdo. Kerema xo hîzmeta miletê me yê kurdan mekerêne Kurdistana Bakur de ma ra dûr vindêne. Ma ra dûr vindêne, miletî rehet virdêne. Miletî şima rehet virdêne, milet ra xo zano şoro kotî. Leyla Xan ez îta de wazena tabî tayê çîyan vacî. Hola no girêdayê babeta ma o. Yanî hinî ke ti qesî kena girêdayê babeta ma yo. Çiyo ke ti vana xora giranîye Kurdistanê Bakurî de bîyo. Yanî giranîya xo uca de bîyo, uca de vecîyo, uca de vecîyo, giranîya xo uca de bîyo. Her de pêrodayîş de tekoşîne de her çî beno. Yanî qezenc jî beno, serkewte jî beno, bindest binkewte jî beno. No çiyêde normal o. Çiyê ke çiyêde zaf bala ma anceno, çi beno bibo, yanî mesela ê tarîxa Kurdistanî de sereberzkerdan Şêx Seîdî bî, Seyîd Rizayî bî, ê Simkoyî bî, ê Berzencî bî, Mahmud Berzencî bî. Yanî nekewtî ser. Kes lome nêkeno. Lome çik o? Tenya qey kewt bine ma ê ra ser rexne kene kes îta de mesela nêşkîno vajo ke falan kes falan kes verba dişmenî rind herb nêkerd, rind duruşme, rind helwestê de xo xurt nêmisna, teslîm bî, bî îtiraf şî. Kes nêşkîno aye vajo. Yanî ê sereberzkerdene de. Yanî wextê ke ê jin verba dişmenî herb kerd, îdam jî bî. Wextê ke şî îdam, îdam de pişmantîya xo nêmisnay. Şêx Seîdî extîyarî, Seyîd Rizayî extîyarî pişmanîya xo nêmisnay. Ne va ma pişman îme, ne za ne va ma ma xeta kerdene, ne za falan filan çî ne va. Bê ey heta ke îdam bî uca de zî zaf mesajî de zaf xurt da, dişmen bî heyranê înan. Yanî dişmen tersa. Ne ke dost kêfê kêfê dostî ame dişmen tersa. Nayê ma zanême mesela Îhsan Sabrî Çağlayan kitaba xo de vano, derheqê Seyîd Rizayî de vano, vano yanî min bi xo sêr kerd Luzum nîya dica reyna vacî ama yanî uca de vano yanî ez zaf heyran menda. Çiqa ke dişmenê ma o jî. Yani zaf o mêriko extiyar yani zaf camêrd vejya falan filan. Şêx Said jî henî yo, Berzencî jî henî bî. Yani hetê sare bes kerd. Mılaya qey va PKK me vaj be tamam herb kerd, na çi kerd, serokê îna ame girotene teslim bî, eşkera va ez teslim bena yani îtirafçî bî. Dost cî zaneno, dismen cî zaneno, ewro roja internetê yo, kamera ver bi kamerayî de her çî dinya aleme ra eşkere vano. Yani no cî normal o, qey normal o? Ya însan terseno cî yani se bikim yani însan terseno cî. Çiyo ke normal nîyo ti wextê xo de vatêne ke kes ke kemalîst o, kes ke îxanetçîye kero, kes ke îtirafçî yo, ê dişmenê gerek ê bêrê kiştene. Ti nîna to va mesela to Şahin Dönmezan kişt qey va îtirafçî bî coka. To zaf kesan kişt va îtirafçî bî teslîm bî nêşkiya xo ver bido verba îşkenceyê de îtirafçî bî to kişt. Ma keşte zaf çî nêva tamam yani îtirafçî bî heqa xo cezayê xo est. Wexto ke Abdullah Öcalanî ke 100 qat îna bî îtirafçî çiyo ke mi ra zaf ecêb o ey kesê ke Şahin Dönmezan kişt Abdullah Öcalan ma nêvanê ma Abdullah Öcalanî qey şima nêkişenê. Nê. Abdullah Öcalanî ancî çepikan da piro, ancî va bijî. No çî ra zaf ecêb o. Yani mesela eğer ke jû şeyh ke murid eğer ke murid eleqedar îna bi şeyh û murid biyene ma vate ya murid o muridîya xo kero şeyh o. Ama nêvatêne ke ma sosyalîst îme nê konferansan dêne min û to nê qalê demokrasiye kerdene, qalê emperyalizmi kerdene, qalê feodalizmi kerdene, qalê Şeyh û Seyîdan feodalizmi ağa û paşayî pêro xirabî kerdene, qalê zanyariye kerdene, qalê humanizmiye kerdene, konferansan dêne ma yani. Nê vatêne ke yani ke yani derheqê vizêrî û ewroyî de tariqa Kurdistan de sosyalizm û nêza çi çi nika nê kesî çepikan da îtirafçî Öcalanî ra. No çî ra zaf ecêb o. Sebebê nê çik o? Ya ma sosyalizme yani ya ma şoreşvaniye xelet fam kerd ya ey şoreşvan nêbîye. Ma nêzanite. Ti vana çi ra? Qaşo roşnvîrê yani mesela ewro jû kesi ke Öcalanî şevekten jû roşnvîrê qaşo şo ey ra vajo o ewro to ra qesî kero bi saatan qesî kero vano jû ke êre pers bike vajo jû ke îtirafçî bî ti gereke ma îse bikime o vano o endî xayin o ma gerek eleqedar xo ve î birneyme bibirnime. Ama ti ke vajî ema Öcalan niyo uca de beno şaş. Na durûtiye çik a? Yani persam a. Kek birêz İlhamî niha civaka me bi mêjiyê înan kay kerd. Yani se dünya ya jî medicine yani tıp ser genanê insan kay keno çiyê de bîn veceno ebe mêjiyê ma Kurdan jî yani Bakurê da ne tenê Bakur da kay kerd. Yani me vaya ahlakê û örf adet û şervanî çi ye, serokatî çi ye, mirov wextekî tu seça va Şeyh Said, Seyid Rıza sen şonê verê îdamê cî cêna welatê xwe dawa xwe. Şeveklay, şeveklay. Erê, aynı. Ve poşmaniye şeveklay. Erê, verê düşmanan da dik vindenê. Sare berskerde vindet. Sare xo naro. Erê, nekenê xar. Nika wextekî şerê İhsan Nuri Paşa Araratê beno aynı. Yani beşik, beşik. Yani mirov tarixê qayt keno dersan veceno. Lê no 45 seriyo ki şer biyo, 45 seriyo şer biyo no. Xeta xeta tenê seto va ecî henî qayt kena. Yanî aydin, nivîskar, rewşenbîr însanan pûtperest bî. Yanî seba nê wile şêxê, îmamê de xirab o, îra va xirab o ama bi xo tawbîyêkî rind bi xo viraşte. O kam bî? Abdullah Ocalan bî. Peki Abdullah Ocalan, Abdullah Ocalan kamî kerde? Însanê dev-dorê î de înan Abdullah Ocalan girs kerd. Nika însanê kî, ez ecî niya vana, însanê kî ya kerde niha vanê kî xezik wile Abdullah Ocalan rast nêkerd. Şî va dewletê Tirk çi wazîfe bido mi ez hazir a bikerîne. Ê pekî şima hala qey vengê PKK ortê înan de bî? Şima ortê înan de çi xirabî bî, çi nêweşî bîye, xirabî bîye şima qey nika nînan zelal ya kerde nêvanê? Vanê cî car caran naman nêwazena nîca vacîne. Spekülasyon nêbone ti zana ê ba xo xo zanê. PKK ra însan zaf dûr vindetî. Peki ê kotî çî rêxistinêkî, partîyêkî viraşte? Nê. Tenê qesî kenê. Tenê qesî kenê. Vanê eya Abdullah Öcalan şaşîyo. Nika fırset bidêne destê înan belkî ê Abdullah Öcalan'a daha xirab bî. Nika ewro ra vana. Leq nê vana yanî. Fırset bidêne înan ê Abdullah Öcalan ra çünkü tayê însanan kariyerîst ê. Tayê însanan tenê menfaatê aşireta xwe, tenê menfaatê malbata xwe, olê xwe wazenê girs bikerêne. Nika ebe niha mesele usa ya kerdayek ya girsa kî kamcî hêv ra mirov bîgêro dest de manena. Lê her çi beno bibo gerekê miletê ma kurmanc ma henî vanîme bêhêvî mebime. Eya PKK şaşî kerde Abdullah Öcalan cî lê ê dev dorekî PKK'yî de ê kotî ê vengê xwe vecêne bêrêne ma bême tehet belkî to dime ra min ra bipirsîne ma çi bikime pekî de zelal tehlikeyekî jû cî noa birêz İlhamî. Her kes vano Abdullah Öcalan şaşî kerda, ihanet kerdo Kurda ra lê ya kerde nêvanê. Devdore ma civînan da yan jî du sê hîrê kesî ênê tehet qesî kenê ya jî nivîsa xwe de vanê. Ê vanê bê ma quwetêkî bim, rêxistinêkî bim, partiyekî ava bikim ew wext hele vindêne belkî ê o jî bêro degiş. Yani tabi sıfakera itale mesela tabi tayra xoriya xoriya çıka çevrot pan seri seke tıvala çevrot pan seri her razia. No her de zaf milleti yani milleti ma zobarı xo da, kelaki xo da, key xo da, hete aboriye de şaya ve key ile şaya ve koşberiye kerde, dobarı xo merdi yani kewti da halê xizaniye. Ewro psikoloji ila gerek ma fam bikime. Ewro ma nişkîme inara çiye bacime. Yani sen nişkîme derheqê siyaseti de ma ke çiye de rast inara bacime bacime ke falan dava Kurdistan'da e vali ke e PKK Müslüman şef ke var ya şuma qali çi kenî PKK niya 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 va hadi kewtme çar. Tabi ewro ez ina fam kenam. Astengiya Bakurê Kurdistanê Bakurê siyasetê Kurdistanê Bakurê sadece no. Mesela herkes seke tu herkes var ya eğer PKK galato şaşo. Ey bînî qey çî re rast alternatîf nevirazenê. Alternatîf viraşten herî asan herî rehet nîyo. Yanî ewro eger ke ez ke vajî ez wazena jû rêxistin awa bikerî herî bi vatê min nêbeno. Gereke psîkolojîyê şarî, psîkolojîyê welatî yanî derheqê sosyalî de, derheqê sîyasetî de pêro ma gereke nîna bikime verê şima xo. Zaf kesî na roje ewro sîyasetê Bakû de PKK de jî qayîl nîyê, qayîl nîyê, muxalefetê jî ellî ey zaf kesî jî qefelîyê derheqê sîyasetî de yanî nêşkinê yanî qefelîyê, qefelîyê. Ma na jî gereke bizin. Heto bîn de jî tayê rêxistinî estê tabî. Mesela Kurdistan de ewro Kurdistanê Bakûr de hîrê çar partî, çar panc partî yanî ma vajîme estê. Tabî înan rê hurmetê mi esto. Welatperezan re partî, welatperezan rê hurmetê mi esto. Ey jî gorê xo, gorê rewşe ewroyî de mesela tenya vanê ke înan ra vanê ke şima ke wazenê çiyê bikerê, şima ke vanê PKK xelet o, şima qey nênê têlewe seke to va. Ê berê lewê kamî? Mesela ma vajîme ke Hak-Par esto, ma vajîme PSK esto, PWD esto, partî nêzan Partî Komünîst Partîsi esto, Partiya Komünîsta Kurdistanî estê. Yanî çar panc qey nênê lewê înan çike înan de tabî xirab nêvênenê. Bale ke no jî partî zî çare nîyê. Çare nîyê? Yanî gereke çiyêne herên ma virazime ke endî yanî pêro kurdî adresa pêro kurdan bo. Eğer ke no ke nêbo yanî ez bêrî bibî falan partîye sebeno mebî sebeno. Tabî yanî ez yanî kompleksî psîkolojîyê înan vana yanî. Ewro no hal jî esto ti nîra vana şî yanî. Kekê niha na cî şaşitiyekî zaf girs a. Yanî nêrînêkî zaf şaş a. Qey şaş a ez tayê ya kerî. Nika ma va en hindik 30 milyon însan Kurdistana Bakur de esto. Vacî me 15,000 seçmen bo yanî çikîno rey bidone. Çend hezar na DEM Partî girote ya jî HDP yanî namê înan jî zaf êno degişkirin degiş coka zaf namê estê. Ewro virazenê meştê xirab beno. Ewro virazenê jî yê de bîn virazenê. Peki na quwete kotî ra êna? No dev wextê kuno meclis devlet xazîne ra pere dano înan. Dervayê welat da pere êno destê înan. İnsanê ki menfaatê xo esto orte de pere danê înan. Nika 6 milyon kotiyo 15 milyon kotiyo. 6 milyon şî. Nika na hilbijartina dime de Mayısê de Gulanê de bir ew qas cîne girote. Daha şenik girote. 4 milyon vace. Peki o 10 milyon kotiyo? Nika 5 milyon dem girote. Ma şikînime vacime yani na qaytkerdena şaşiya ez coka bineyî niya xet ana verê çima. Peki 10 milyon ew wext 5 milyon dem giroto. Vacime en zêde AK Parti de ro. Vacim 5 milyon cî Kurd rê înan nêvanê ma Kurdime ama Kurdê Kurdistanî ama dawo AK Parti. Ma şikînime vacime AK Parti ya cî daye danê CHP. Ma şikînime vacime CHP temsilcî namê çi yo Kurdistanê Bakurê Kurdanê Bakurê yo. Yani mesele 5 milyon 6 milyon yalî aborî da cî, ekonomî da cî, maliyê da cî xurt ê. Çi xurt ê? Hem devlet re pere gênê hem dev dor da bi zor heta niha û insanan bawer ke baweriya nan bî. Coka pere da înan, saya înan ra pir zaf însan cî bî zengîn. Nika hat mesela Hak-Parê. Hak-Par na her daîm însanêkî, temsîlcîyêkî zaf rê girot, meclîs de ca giroto, îllah ê rast ê? Nê. Pekî madem rast ê, 98, 93 yanî hep heta ewro, ha? Ve vace 1990 heta ewro demokratîk legal alan da nameyê çi yo kurd cî şer keno. Yanî hanî şono hilbijartin, şono partîyanê xo virazeno. Pekî heta nika înan rê zaf girot. 80 însan rişna meclîs. Mesela kurdî serrast kerd? Nê. Nê. Sere a. Mesela kurdî meseleyêkî netewî ye. Ne, ne tenê ê ju partî ye, ne tenê ê ju sinifê ye, ne tenê ju ê cînsê ye, ne tenê ê ju kesî yo ya jî partî yo. Mesela kurda nika şikînime vacime kî eya Hak-Parê esta, PSK esta, Dem Partî esta, ew temsîlcî nîyo. Mesela ca ame ez şikîna naye cî vacî. Dem Partî, İyi Parti, MHP, Saadet Partisi, Deva Partisi têde partî şî gêray. Pekî ê temsîlcîyê kurda yê? Nê, nê. Hak-Par ya cî PVK, PVD, PSK nêvano ki îllah bêrêne ma cî bivênêne. Ama hanî partî ê cî madem mesela kurda da şima zelal ê, zanê kam mesela kurdî heq huqûqê înan para ew wext şorê nêrîna înan cî ê çi vanê? Çi înan ra fayda şikînime bigîme na mesela kurdî hê zû meclîsê de ya cî parlamento de ya degiş bikime. Nê degiş nêbena. Mesela kurdî meseleyêkî netewî ye, meseleyê mîllî ye, bi ya ew wî yasayê Hak-Par vana kî bi wî nê yasa mumkun nîya kî degiş bone. Lejna Xan mesela to çi rê weş va, va mesela kurda, mesela filan partiye, beyan partiye niye, mesela netewî ya. Rast. Yani xora na rast a yani. Yani kam vano çi vajo, na rast a. Ê ke mesela netewî ya, ma qat ê welatanê bînan keme, welatê bindestan, ê welatê bindestan de mesela xo ya netewî çareser kerde, ebe ju partiye nêbiya, pêro partî û rêxistinî amê têwla ju enîye viraşta, cephe viraşto. Yani ju adrese do miletî, hem do dost hem do dişmenî. Yani vato ke adresa çareserîye nawa. Ha, zerê ey de adrese partiye estê, rêxistinî. Nika çiyo ke ma de çin o no Kurdistanê Bakurî de hata nika zaf nêbî. Niyame xo ser nêbî. Ez zî o fikir der a. Yani tamam partî bibê, partî çimanê ser û çimanê ma ser, welatperezîye bi o bes o. Hema ey kesê ke min be sata bîna qal kerd, ey kesî zî niya fikirînê. Yani ez goro ke, ez gorê min yani, ez herî heta nika kamî de qesî kerd, yani herî vanê, vanê tamam Hak-Par rind o, PSK rind o, xirab nîyo, wa bibo, zêde bibo. PVK zêde bibo. Ha yani mesela gerekî ma rê adresê de netewîye lazim a. A adrese zî pêro Hak-Par, PSK, PVK, îyê ke estê, îyê ke çin ê, pêro înan ebe zî temsîlkarîye birê têle. O wext ez bi xo zî înam kena ke o wext bi mîlyonan kes êne adrese de cayê xo gênê. Yani no fikrê min o zî. Ha, kerem ke vajê. Peki, Kekê İlhamî, niha me got, ma vat kî mesela kurdî mesela mîlî ye. Bi mesela tenê ju partî nîya. Mesela mîlî mesela sîyasî ye. Mesela netewî bi siyasî gerekê serast bikerî. Heniyo? Rast e. Peki mesela siyasî na Türkiye de Kurdistana Bakur de ma şikirime na mesela serast bikime? Eya heqê ma esto. Herkes gor hissiyat mesela siyasî nêbena. Gor aqıl û realite. Realite çi ye? Na Bakur da ma partiyekê ava bikin bi siyaset bikime û heq hukukê xwe bigime destê xwe. Heniyo. Ji partî cerban ay qezenç nekerd. Peki ma nikayekî dewra tera mendê henî vacime gorê înan. Tera mendime ma şikirime ne mecburum partiyanê xwe, ideolojiyanê xwe, cinsê xwe, sınıfê xwe, olê xwe ravirdime bême bikime ortê partî. Ma henî nêvanîme. Gerekî Kurd jî henî me fikro. Yani ma şikirime kar û xebat de bême tehet. No kar û xebat no wextê de çiko niha ma va part dubare kena çünkü mühim o. Niha mesela Kurdî siyasî ya siyasî be siyasî metod serast bikime. Peki niha kamî heqê hilbijartinê giroto destê xwe? Nika Hak-Par e. Hak-Par vengê her kesî keno vano kî ya cî PWK ya cî PSK ya cî birêz İlhami Sertkaya vengê rewşenbîrê kî vano kî bêrêne partiyê ma bême tehet zaten têde rewşenbîr cî Amedê de Diyarbakir de pir insan bê PKK pir insan pir rewşenbîr pir partî amê tehetî. Nika kar û xebat esto lê bes niyo. Niha Hak-Par cî vano kî wele heqê ma siyasî belkî na em sernê ne yani zimistanî belkî payîzî hilbijartin bibo. Peki ne partî PSK, PWK ya yê bîn hazir ê? Nê peki me menfaatê Kurdan wazerî me ew wext bêrêne me ma na partiya kî heqê xwe giroto dest. Heqê weçêntişî giroto. Erê erê giroto bêrê me ma çend cahan da cî ma xwe rê bajaran da koçan da ma xwe rê namê çi yo? Dewan de, mintiqan de yani rast yani. De partî ava bikime û alîkariya xwe xurt bikime. Rast e. No menfaatê partiya Hak-Par niyo. No menfaatê tenê PSK niyo, PWK niyo, PWD niyo. No TD kam çi wazeno menfaatê netewperwerî Coka sanîcî gerekê na çi kenê verê nînan da Kurdistana Bakur da çi kar û xebat esto hem de welat da yani Kurdistana Bakur da û Türkiye tay şehîran de bajaran de vanê ma têde rewşenbîr bême tehet yasayekî çawa ma xelesneno ra. Yani madde çar madde. Ma şikilme çawa zor bidime bigime degiş hani çünkü Erdoğan cî vano ma yasa gerekê degiş bigime degiş kime. Ya bivuriyo yani var bivuriyo yasa bivuriyo yani. Bivuriyo eya. Nika ma serê Kurdan Kurdanê Bakur qesî kenîme bu hêzê înan quweta wan eger kî ma quwet bime mecbur e mecbur e niha ewro hikûmetê ewro destê Erdoğan dero meşte belkî degiş bûne bêro guhartin. Henî niyo yani garantiyekê çiyê henên çi niyo. Lê firsetekî dünya rêna êna ser meseleyê dünya. Rojhilata Navînê de sınır û çi siyaset beno degiş. Yani rast rast acı rast. Yoka mancî na haziriya xo eger rind bikime ma şikînime heq huquqê xewa. Yani gerek ma dünya jî biwanime rind fam bikime çike ma na dünya deyime eğer ke ma siyasetê dünya fam neket siyasetê xo jî nêşkime serê rastiye de virazime rast e. Mesela ma vajime ke ewro seke to va yani sîndorê welatê Rojhilatê Navînî jî vurîno tay şî vurînê mesela İsrail û Amerika mesela Suriye de niyamere aqilê insan ke mabênê di heftî de yani hukmatê Basî weşariyo. Şaniya ve İran veciya yani Baskı İran'ı şike uca de Rusya veciya yani kesi benden ne biyaran de ne bi. Türkiye jî benden ne biyaran de ne bi. Türkiye jî uca de ka tenya mende. Ne vacı. Kabi kazanç kerd Amerika'yı İsrail'i kazanç kerd. Amerika İsrail seba ke düşmanê Kurdan niyo Kurdan kazanç kerd. Ez to ra vacı. Yani düşman niyo yani derdi xora be Türkiye û İran'ı na dünyada düşmanê Kurdan kes çino. Ha, ina kazanç kerd, ina bindi kerd. Leka Türkiye kewte tengasiye. Türkiye tenya menda. Ey zana belano ke yani Rojhilatê Navîn êno vurnaya êno vurnayene sîndor êno vurne Bahçeli ve Xoci va yani va ke beno ke ma ve İsrail'i berime tebe ma her bikime yani mümkün o. Joka ma gerek ki ma beno xo de cepheyê xo xurt bikime. Yani İtale vano çı vano ke yani ma gerek ke ma beno xo de xurt çe bikime xurt kerdene çıko Kurdan biyamelê xo. Ê Kurdî ke mele tay mabênê ma estê mabênê ma xerepiyê tabii qalê welatparêzan keno. Ê Kurdî ke ma ra hêj piyê ma ra lênê lê ma verba ma veciyo ma ina biyame têle ve be İsrail yani İsrail yani ebe ittifak eğer ke ma niyemek me Kurdî ittifak İsrail û Amerikayê kenî. Ma yine biyame lê xo. Sek biyame lê xo bi Öcalanî. Hali hazır hal hazır Öcalan esto ma ancak Öcalanî biyame meydan ancak bi saya ey de ina çeke ke destê ma de ama ma ina bixapime biyame lê xo. Min naya kayva. Siyaset gore lê gerek ke xo hazır bikero, zelal bikero. Bakur de ma ra endî hesabê qijkekî lazim nîyê. Te jî zana hesabê qijkekî lazim nîyê. Bavajî beke welatpereziyê bes a. Xora kemasiya ke heta nika ma şer nekewt mesela kemasiya welatpereziyê bî. Yani ma vajî me ke welatperez ma rê bes o. Yani Hak-Par, PSK, PVD, ez nezana binî Partiya Komünîstî esta, Kurdistan Komünîstî Kurdistanî esta. Tay binî jî estê Çin ez nezana nê partî. Lika nê pêro gore min welatperezê lê pêro Partî Kurdistanî ama min ez bi zêrî bi herî nêfikiriyêne. Ba bi zêrî herî nêfikiriyêne baba te re îdeolojî eğer ke ma re welatperez eke ma re nî welatperez nîyê. Lê çî zaf vuriyayê. Çiyo ke ma ra lazım o ewro çiyo ke vurîno welat Rojhilatê Navîn de ma jî gore nê vuriyayîşê xo amade bikime, mexapîme no hastiye o biratiya Kurd û Tirkan o. Gerek ke ma eşkera vajime ti çi dana çi heq û Kurdan ra vana çi. To qalê weçîntişî kerd weçîntiş de jî mesela ez şima ra vajî hîrê çar partî estê ê be xo jî niyamey têlewe. Gerek ke biyamêne têlewe niyamey têlewe. Yani ti rind zana. Endê manî hesaban ca bidime. Yani seba welatê xo seba welatpereziyê çi lazim ma gere aye bikime. O jî siyasetê welatpereziye o yani ti jî zanena mesela awa. Leyla Xan ez beşik ez wezara ti qeysî bikerî heqê qesa te esta ma ameyme peyniya programê xo ama to ancak heqê qesa xo bige çiyo ke to wezara vajî ya jî ma vajîme çiyo ke to xo vîra kerdo tişkîna vajî kerem. Yani insan şikino wext rew derbaz beno. Heya wala rast e. Amen nica ma tenê hêlê Kurdan qesî kerd. Mesela. Namê çi o Îsraîl û Amerîka ma biwazim cî newazim cî Kurdistan yanî Rojava da bibo, ava bo. Yanî federasyonekî wazenê ke federasyon bibone. Lê nika qey PKK tu hênî va no ame vîra min însan şikino zaf çî bigêro. Qey muhatap PKK gêno? Çunkî destê Ocalan PKK Îran de esto, Sûriye de esto. Kam muhatap gêno? Devlet gêno yani. Türkiye bak o tenya Türkiye gêno tenya Türkiye. Yani Amerika cı gêno. Ne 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 dakal Amerika ne Amerika ne welatê bini zanenê PKK çiko gêne Türkiye tenya Türkiye tenya muhatap nêgêno. Vano ez çiqas bixapî sayayla çiqas çiqas yani ma vajime ke yani duşta dewleta Türkiye de temsilkariyê de Kurdî çin o ke temsilkariye çıka ti ciri zarar gerek serbest bo gerek bi fikri xo bo Öcalan ba xo xizmeta yine dero çi temsilkar çi çiyo ey zanenê bi zanaya gerek saya ey de Kurdan xapnenê yani mesela var. Temsilkar estê esto tenê ebe go yani vajayış vanê ki wile temsil tenya no. Ma cî şikinîmê ke no vesile yani televizyonê ma çinyo, perê ma zêde nîyo, iş insanî piştiya ma de nîyo. Estê temsilcî Kurdistana Bakur da cî estê. Beşik esto. Şar be xo partiyê bînî pêroyê rasta. Şar be xo rasta. Şar be xo, şar be xo jî gerekê ma hişyar bikime. Kek birêz İlhamî ez nika çiyekî daha mühim vacî ne belkî qedîno. Nika devletê Tirk niha hêlê çep nê hêlê Ümit Özdağ girot bin çima. Qey? Meşte bîro ya cî CHP ya cî dem ra kayyum ercenê belediyan destê înan ra gênê. Peki qey niya kenê nê meşte bîro nêkî girot. Aha ez nica vana şima cî belkî ma şahid bim tede. Meşte bîro Ümit Özdağ û AK Parti Erdoğan ênê tehet saat menfaata xo. Ma zalim mümkün o. Her şey beno, her şey beno. Nizama inan ra dur veciyay nika meşte bîro ênê tehet. CHP vanê Dem Parti bile meşte bîro nê nika ra hetê înanê. Coka temsiliyetê Kurdan Bakur da esto, estê ma tenê itiraf bikim kî xora berê ê insanê rewşenbîr, ê siyasetmevan vacêne kî wellahî bê PKK cî temsiliyet esto. Gerek vacı, rast. Gerek ya ker yani be eşkera biker, eşkera biker. Vengi be vatê ki neme na ya kerdi gerekê vacêne. Şerm mekerine met şerm kenê nêtersenê belki ama şerm kenê. Ev şermiyayê xo gerekê virdêne ra û temsiliyet esto berêne ma tehet nî ortê mêjiyê hem milletî de hem ew rewşenbîran da gerekî ma daha zêde bikime şikina vacime. İnsan şikino daha zêde tabii qesî kerone lê wext röw derbaz beno. Zaf leca zaf qesi var o. Çeyf ke ame peyiya wextî zaf seke tivara wext zaf rew derbaz bî. Tabii qesê to jî herî zê awe herekiyê de herî weş herî zelal şîne ke insan qayîl ke goş bido so yani eğer zaf wes var bî. Min rê dike eldî tam yani wextê bacî qedî çeyf ke qediyen. Wes var be sana ne fikri xo ne fikranê xo ne mesajanê xo weşan wes var be ma îlam kelime ke wastişê ma wastişê ma tenya wastişê ma nî wastişê şarê ma wastişê pêro welatparêzan wastişê ma wastişê pêro welatparêzan wastişê welatparêzan. Êno ca rew herê êno ca çike wexto bîn alternatîf çin o. Va a roje heta ke beşeke tay rew bîyame bi kar û xebatê ma bi kar û xebatê ma bi fikrê şima yê fikrê zê siyasetmedarê zê şima bi saya înan de ma tay nê karê xo tay kelme zêde beno zêde şarê ke beno hasar dek û dolabê ke serê ma de ênê kaykerdene ê kayê qirêj û qilêrî jî rew ra şarê ma tayêna keno zelal misal çike ez înan kena. Vizêrî ke ma 10 serrî naye ra ver ke ez goş bidî ma rê hanî qayt bikime ewro jî ma qayt bike ma xeylî raya girota belkî rind nêaseno ama roj be roj na ra welatperêzî her çî beno xurt ez naye şik nêkena. Wes war be ma reyna ênime têlewe ancak fikir to yê delalî ma onca ra goşdarîye verime hetanî wes war be. To jî weş war bê silav. Goşdarê cay ma ameyme peyniya programê xo seke şima goşdar bî meymana ma delale siyasetmedare Necla Xane zaf çiyê weşî va kilmek ki eger ke yanê îta de vajî aye va ke ya welatperêziye ya welatperêziye ya bême têlewe pêro kar û barê xo jû bikime bê naye raye çin a alternatîf çin o ê bêşik kes nêşkîno vajo nê. Eger ke ma nêşkînime vajime nê gerek ma goşdarîya nê qeseyên niyanînan bikime Okubî ma raye çin a. Heta reyna babeta newîye meymanê newî seba goşdarîya şima weş war bê weşere bê.